Ji bajarê Rimêlanê ev dem hemû demê we xweş bin temaşevanên hêja. Bi xeleka yekem a bernameya Pirsa Me Xelata We di weşana nû ya Stêrk TV de em car din we vegeriyan. Wekî her car di destê me de mijarek û pirtûkek heye. Em ê pêşî pirtûka xwe bidin nasîn û paşê jî pirsa xwe nas bikin û bikevin nava xelkên Rimêlanê de. Dewrêşê Evdî destaneke netewî û bi nav û deng e. Malbata Celîlan di sala 1985 an de berê xwe didê Efrînê. Li wir ji devê Ehmedê Nasirê Şemê awayê herî kamil yê vê destanê qeyd dike. Zimanê zarbêjî û serwextbûna wî ya li ser destanê hêjayî pesindanê ye. Di dîrok û wêjeya kurdî de destana Dewrêşê Evdî û Edûlê cihekî gelekî nirxdar digire. Destan ne tenê mîna çîroka du evîndaran e. Tê de comerdî û qehremaniya kurdan di kesayeta Dewrêş de tê nimandin. Her wiha welatparêzî û çanda fedatiyê ya di nava kurdan de ku ji demên berê ve heye, di destanê de derdikeve pêş. Bi gelemperî mirov dikare bibêje ku destana Dewrêşê Evdî destaneke gelêrî ya welatparêzî û evîna kurdî ye. Ev destan ji aliyê Ordîxanê Celîl û Celîlê Celîl ve hatiye berhevkirin. Bi awayê wê resen û bi rengekî destanî di nava pirtûka bi navê Dewrêşê Evdî de hatiye nivîsandin. Ev pirtûk di kanûna pêşîn a sala 2020 an de ji Weşanxaneya Wardozê ya Amedê ve hatiye weşandin. Wê îro mijara xeleka me li ser destana Derwêşê Evdî û Edûlê bê. Pirsa me jî wiha ye, Çîroka vê destanê li kîjan çiyayî çêbûye? Gelo çiyayê Kurminc, çiyayê Şengalê, çiyayê Cûdî yan jî çiyayê Bêxêr? Hûn jî bi bersivayê bihêzirin û em binêrin bê xelkê Rimêlanê jî çi bersivê didin me. Wekî her car me xelatek ji wan re hazir kiriye yên ku bersiva rast didin. Xwe hazir kin û em gera xwe dest pê bikin. Merhaba ji te re. Hê? Ez ê pirsekê ji te bikim. Tu zanî bê xelat dikim te. Hê? Ez ê pirsekê ji te bikim. Tu zanî bê xelat dikim te. Ka bêje. Erê, te erê malê wilo. Erê nav te bixêr? Şivan. Şivan. Hûn xelkên vê derê ne? Erê, ew law kê tê? Erê nû ji medresê tên? Ewla ne emrî neyê medresê ye. Ne neyê medresê. Law ez ê pirsekê pirsa me bikim. Kirin. Pirsa me li ser destana Derwêşê Evdî û Edûlê ye. Te tişkî ser dizanî? Na wala. Temam. Ez ê pirsa xwe bêjim. Bêj. Û ez ê çar xeyalata jî bêjim û tu şensê xwe biceribênî. Çê de. Temam. Dest ev destana ku em behs dikin. Çîroka wê li ser kîjan çiyayê çêbûye? Çiyayê Kurmênc e, çiyayê Şengalê, çiyayê Cûdî, çiyayê Bêxêr. Min çar ser gotin yek ji waya rast e. Ka careke dî bêjim. Çiyayê Kurmênc, çiyayê Şengalê, çiyayê Cûdî û çiyayê Bêxêr. Çiyayê Bêxêr? Ez ê bipirsim. Ez bê dibêjim. Yekê bêje bê ev na. Çiyayê bêxêr? Çiyayê bêxêr. Xêr tê tune. Xêr tê tune. Xêr tê de heba dere dikat. Ê tê bêje tê bê ew. Şingalê ne. Ê Şingalê. Ê Şingalê. Bêje bê filan û ew. Ê Şingalê. Ê Şingalê. 100%. 100%. 100% bes ama ew bere ew bê. Ew bê ew bê. Bes ve te rast ez ê bidim te. Ez ê xelat kirdim te. Tamam. Ji ber ku bersiva te rast be ez ê xelatekê bidim te. Tamam destê te sax be. Çiyayê bêxêr nawe, çiyayê Şengalê awe. Şengalê xêr tê de heba meriv dibe. Wey tu sax be te re, wey tu sax be, bi xatirê te. Alo merheba ji te re. Çawa yî? Tu baş î? Ka em werin pirsekê ji te bikin. Çawa yî tu baş î? Merheba ji te re. Halê te çi ye? Tê ku de herê te wilo kişandî û tu çi? Wa tu xwe derketiye dimeşê. Erê walla. Navê te bixêr? Zuhêr e. Ser çava em jî televîzyona stê bikin. Ser çava gelek. Em ê pirsekê ji te bikin. Dua. Tu zanî min xelat kirtin. Na pirsek me. Di çîroka Derwêşê Evdî ya di Derwêş û Edûlê di kîjan çiyayî çêbûye? Xwedê ez nizanim. Tu nizanî. Na wala tu Ez ê çar nava ji te re bêjim tu û bineqê. Ka kirim. Tamam çiyayê Kurmêc, çiyayê Şengal, çiyayê Cûdî û çiyayê Bêxêr. Yek ji va ye. Kecek wê edeka. Çiyayê Kurmênc, Çiyayê Şengalê, Çiyayê Cûdî û Çiyayê Bêxêr. Wellahî Çiyayê Cûdî bibe. Tu dibê bekî çayê tu dîbê. Ha. Vir de wir de? Na wala. Henek menek? Selamet. Tu dê awa. Xwedê dibê belkî ava bi malumatım nîn. Eh? Malumat ser nîn bes akîd dibê belkî. Bersiva rast çayê Şengalê ye. Ne lo? Erê. Tamam baş e destê te sax. Saet xweş. Xatirê te. Pirseke bikin ji we. Pirseke ka hûn şemsê hûn şemsê xwe zan yan zan. Te jî hatî? Te jî hatî ka wer. Nav te bixêr. Rênas. Rênas. Nav te Rênas e gerek zanibê. Nav te bixêr. Cûdî. Cûdî. Ha. Nav te bixêr. Mihemed e. Bi erebî. Sesera. Ser çavê. Rênas ez ê pirsekê ji te û Cûdî bikim. Em binêrin kî ji we dizanî. Tamam? Çîroka Derwêşê Ebdî. Derwêş û Ebdûlê li kîjan çiyayê çêbûye? Çiyayê Cûdî. Çiyayê Cûdî de. Ka zê navê çara bêjim te? Tamam? Tamam? Û win binaqê ka biçî xwe nêzîk ke ya çiqa tu dûr ketî ka were. De çiyayê Kurmênc, çiyayê Şengalê, çiyayê Cûdî û çiyayê Bêxêr. Çar navê çi? E? Kurmênc. Çiyayê Kurmênc. A. Û tê? Nizanim. Rênas. Bênehs Te bênehsa Rênas me. dike. Bênehsa me. E? Bênehsa Yekî me. ji wana bêjim. Hê bêxêr. Hê bêxêr. Xêr tê tune. Xêr tê tune. Nîne nîne. Wê te? Ê kurmênc. Ê te ê kurmênc. A. Got şaş bê. Ê Allah zan. Û got şaş bê. Em şansê xwe. Şansê xwe. Xwe şansê xwe her dibajî tune. Bir tu ara çiyayê Şengalê. Dema baş e saet xweş. Xwedê bora bî. Navê te bixêr? Torîn. Torîn. Tu ji vê derê? A. Tu ji ku derê? Tu ji dibistanê tê? A. Tu refa çendayî? Ya yazda. Tu jê hatî? A. Ra. A. Ey, ev pirsekî ji te bûn tê zanîbê? De. Got tu nizanîbê demek ne jê hatî. De bila. Tamam. De bila. Aşî tê bê de bila. Pirsa me ser destana Derwêş, Ebdî û Edûlê. Erê. Te bihîstiye. Tamam. Ev destan, çîroka vê destanê kîjan çiyayê çêbûye? Ev destan? Heyanî daha ji te bijmêrim. Heger zehmet bê ez ê çar nava ji te bêjim. Ka nava bêje? Tamam. Çiyayê Kurmênc, Çiyayê Şengalê, Çiyayê Cûdî, Çiyayê Bêxêr. Çiyayê Cûdî. Çiyayê Cûdî. Çiyayê Cûdî. Çiyayê Kurmênc, Çiyayê Şengalê, Çiyayê Cûdî, Çiyayê Bêxêr. Çar in. Çiyayê Kurmênc. Çiyayê Kurmênc. Bêje bê filan û bêje bêje mete. Çiyayê Kurmênc. 100%. 100%. Bo şaş bê. Şaş bê. Şaşa. Ka xweş bê fikre. Ez firsata dawî didim te. Cûdî. Ket sebêje. Çiyayê Kurmênc, Çiyayê Şengalê, Çiyayê Cûdî û Çiyayê Bêxêr. Kurmênc û Şengal. Cûdî û Bêxêr. Cûdî. Ev destan bi çiya wî çiyayê navdar e. Çiyayê Şengal. Zan te sê got. Çiyayê Cûdî xilas çiyayê Cûdî. Ez ê xwe ya wir vekerim. Vegerê ya destpêkê. 100%. 100%. Ez dibêjim wilo. Dibêjê wilo. Çiyayê Cûdî tişkî dî navdar e ha nebûye. Ê? Çiyayê Cûdî. Zehmet bû ser de. Tamam bêje bê filan û xelas. Xelas çiyayê bêxêr û xelas. Çiyayê bêxêr. Xêr tê de hebane wê bersiva te rast diban. Bersiva rast çiyayê Şengalê ye. Çiyayê Cûdî bi Sefîna Nebî Nuh bû erê. Erê. Bersiva rast çiyayê Şengalê ye. Tamam baş e dîsa bijî ji te re distê te sax be. Tu bi xêr erê. Oxir bê. Pirsekê na na pirsekê ser destana Derwêş û Edûlê kî kî tişa dizanî? Derwêş û Edûlê. Derwêş Evdî hemû xwe dianî bir bi qezî direqisîn. Kî ji we bêjê? Ê? Ez werim cem Xwedê ji te pirsim. Abi ez nizanim. Ê? Nizam. Tu nizanî? Na wallah. Ne ji birî. Na ez. Ez ê pirsê ji te bikim û çar xeyarata bikim te. Tamam. Destana Derwêş û Edûlê li ku çêbûye kîjan çiyayî? Bi çiyayekî navdar e. Wallah nizam. Tu nizanî? Na. Li Qereçox? Na ne Qereçox. Ez ê çara ji te re bêjim tu bêje. Çiyayê Kurmênc, Çiyayê Şengalê, Çiyayê Cûdî û Çiyayê Bêxêr. Edûlê û. Edûlê û Derwêş. Şingal. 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 Bra. Bra. E tu adet goz nizanim. Şingal. A. E? Şingal. Sadî sad? Sad. Şaş bê? Şaş bê. Serçava. Em ê te daxin. Nayê te bibe. Çê dûr Tamam sıf rast ez ina xelata kevtim te. Tamam va te xelata xwe jî stand. Tamam. Um bixêr herin. Um kêfxweş in kêfxweşiya we heye wallah xatirê we. Ka min pirsekê ji we kim. Min got ka ez ê pirsekê ji we kim. Ê ji wir em hatin cem ji bo pirsekê ji we bikin. Ê Hûn zanî bez ê xelat kê bidim wa. Ê Hûn çima hatin? Ê bi te zanî bê. Te zanî bê ez ê ji te re hêsan kim. Ê tamam tu erebî tu xwe bide alî ka wer tu wer. Wer tu kurdî ka wer. Nav te bixêr. Solîne. Solîne. Ji xelkê vê derê ne. Erê hevaleta hevaleta diravê. Tamam hevaleta ereba me wê na. Bisamihîn vî carî. Tamam ez ê pirsekê ji te bikim. Tamam destana Derwêş û Edûlê. Derwêşê Evdî tu pê hesiyayî? Na. Tu pê nehesiyayî? Tamam ez ê pirsa xwe ji te re bêjim û ez ê çar xeyarata jî ji te re bêjim û tê kê binirxînî. Rast bê ez ê xelat girtim. Şaş bê. Xwe şaş e. Tamam. Ev destana gon behs dikin, ev çîroka gon behs dikin. Tamam? Li kîjan çiyayî çêbûye? Çiyayê Kurmênc, çiyayê Şengalê, çiyayê Cûdî yan jî çiyayê Bêxêr? Min çar çiya ez ji te dîsa vegerînim, ez ji te dîsa vegerînim. Çiyayê Kurmênc, çiyayê Şengalê, çiyayê Cûdî û çiyayê Bêxêr. Pirte pirte. Çiyayê Kurmênc. Nizanim. Min pirsiye. Û min çar jî ji te gotin, min ji te re san jî kiriye. Çiyayê Kurmênc. Çiyayê Kurmênc. Min got şaş bû. Muşkile. Min şaş bû ez ê xerat gişte ez çi bikim? Li telefona te bûm ez çi bikim? Bersiv ew e? Ya. 100%. Ya. Naguherî. Firsetek dî dîte. Ka dibêje dîsa. Dîsa çiyayê Kurmênc, çiyayê Şengal, çiyayê Cûdî, çiyayê Bêxêr. Çiyayê Cûdî û çiyayê Bêxêr. Kurmênc, Şengal, Cûdî, Bêxêr. Ê Kurmênc. Ê Kurmênc. Di ser ya xwe. Taşîtî. Aşîtî wilo ne aşîtî sahişk. Bersiva te غلط Bersiva te şaş e. Bersiva rast Şengalî ye. Çiyayê Şengalî. Bes dîsa jî bijî ji te re. Te disabe. Te bi xêr bijî. Rast berê xwe daye we. Ez bîm pirsekê ji we kim. Ez pirsekê ji we bikim. Hûn çawa ne? Hûn baş in. Halê we çi ye? Ka ez werim cem ez bikim neqeba we de. Ev nav te bixêr. Nav te Wael. Tu ji vê derê? Ez ji Qamişlo. Ji Qamişlo û te? Can. Tu ji ku yî? Ez ji Qamişlo. Hûn her du ji Qamişlo ne. Xwendekarê zanîngehê ne? Na em ê mehedê ne. Hûn ê mehedê ne? Yanî hûn her du jî xwendekar in. Tamam. Tu jî hatî ew jî hatî? Em her du jî hatî. Hûn her du jî hatî ne? Bira. Ez ê pirsekê ji we bikim. Hûn ne jî hatî zanîn pirsivê ne mana hûn ne jî hatî ne. Li me bihetikêne. Tamam destana Derwêşê Evdî û Edûlê. Xeberê we jê heye. Tu melumatê we ser hene. Çîroka Derwêş û Edûlê. Tê? Tamam ka ez ê pirsa xwe ji we re bêjim nexwe. Tamam pirsa me ev çîrok. Çîroka Edûlê û Derwêş li kîjan çiyayê çêbûye? Ez ê navê çar çiya jî ji we re bêjim û yekê ji we binexêne. Tamam ji wilo xweştir? Ji wilo xweştir? Tamam. Tamam. Çiyayê Kurmênc, Çiyayê Şengalê, Çiyayê Cûdî û Çiyayê Bêxêr. Çar in. Yekê Bê bêxêr. Tu dibê bêxêr. Tê. Em got çiyayê Cûdî xêr. Tu dibê Cûdî, tu dibê bêxêr. Her du jî nêzîkî hev in. Nizanim. Çar, dibê dijî gotin. Çiyayê Kurmê, çiyayê Şengalê. Dibê çi? Em nizanim. Ê? Tu dibê Cûdî? Em dibê Cûdî xêr. Tu dibê Cûdî. Em dibê 100. 100. Ku şaş bê. Şaş bî ca şansê me tê tune ya baya. Şansê te tê tune tê me bad ke çiqam ji hatî bê derê. Vallahi nizanim ya. Tê. Ser ya xwe. Bêxêr. Bêxêr. Vurde vurde. Bêxêr. Belkî xêr tê tune bê. Allah. Ev nasibê me bêje. Hûn naguherin. Hûn ser vê bimînin. Tamam. Ya dawî. Ha hûn jê nayên xwarê? Na. Tamam. Xerbî taşî. Ez xerbî. Xerbî. Tê. Vallahi me Erebim bes yani Kurmancî. Ah, te Erebî? Ew ya barî me Erebe bes Kurdî ji me bêtir zanê. Ê tamam başa Kurdiya wî xweş e. Tamam wî Nav me dirabî. Erê. Tamam û tu jî tu xerbî û hatine nava şîtiya. Eyo. Wî zimanî gelekî xweş çê. Tamam bersiva rast çiyayê Şengalî ye. Ne bêxêr e û ne jî Cûdî ye. Çiyayê Cûdî bi keştiya Pêxember Nuh, Sefîna Nebî Nuh tê naskirin. Bes çiyayê Şengalê li wê derê destana Derwêşê Ebdî û Edûrê li wir çêbûye. Tamam dîsa baş e bijî ji we re û serkeftin ji we û xwendina we re hûn bi xêr bigin Qamişlo. Silav li Qamişlo ke. Xêr biçin. Xwerbî. Ya, xelkê birî? Na ji Qamişlo ma. Ji Qamişlo. Tatî vir çi? Devam bide. Te li vir kar dike yanî. Cama. Ha, tu zanîngehî? Erê. Tu çi dixwînî? Mahad naft. Eywa, tu petrolê dixwînî. Tamam, demek tu çi hatî? Tamam, ez ê pirsekê ji te bikim. Got zanîbî ez ê xelatekê bidim te. Û tu nizanîbî ez ê xelatê bidim. Ew tu zûya diçe te de ji te bikim. Tamam, destana Derwêş û Edûlê xeberê te jê heye? Derwêşê Evdî. Na. Xeberê te jê heye? Xwe dike tu zûya te bidim wala. Saxbî. Pirsa xwe ez ê ji te re bêjim nexwe. Ev destan, çîroka vê destanê li kîjan çiyayî çêbûye? Ez ê nava ji ser bêjim têkê binexê. Tamam. Çiyayê Kurmêc, çiyayê Şengalê, çiyayê Cûdî û çiyayê Bêxê. Ê Cûdî. Ê Cûdî. 100%. A. Burada burada. E, Cûdî. Ez te bistênim. Bist. E. Cûdî. Cûdî ye. Burada burada. Henek menek. E, tu xan jatî vê derê tî. Ya wallah gelkî dîroke nizanim. Ha yani xeber de zêde ser dîrokê. Ama destaneke bi nav û deng e ha. Ya wallah nizanim heyf. Tamam, tu naguharî. Na. Tamam. Çiyayê Cûdî bi bi Sefîna Nebî Nuh tê naskirin, keştiya Pêxember Nuh. Û bersiva me jî Çiyayê Şengalê ye. Bersiv şaş bû. İşte siz ben. Wey tu sax bê here. Tamam baş e tu bi xêr herê. Em kêfxweş bûn. Ser çavê. مرحبا اشترى شوف ايه برسك اشتبكت برسك اشتبكت زاني بخلات كنت انت ايه ايه نبت بخير زحمة لا انا زحمتك كان كي وربنا مش ريدر كيف نجي السيارة ما انا ما نقل بيني تمام نبت بخير سولين سولين سورين نهاية كديجي مدينة نبي سورين شو بلا سورين تشكو تزانجي بدي شكو بدي لا والله شكارتي اه تمام مستي نعم نعملها غازين شو اه تمام از برسك اشتبكم ام زيادة زحمتنا كان از اشتر برسبا جي بيجم ديك بنخيني يعني اختر الاجابة الصحيحة تبي تبي مدبرنا تمام دستانا درويشي عبدي وعدولي درويش وعدولي خبرتها في هيا تبيستيا تبيستي تمام اف اف چیروکاوی لکیجان چیای چی ویا از این آقا شربیش چیای کرمیج چیای شنگالی چیای جودی چیای بخیر چای کرمانج چیای کرمیج و چیای شنگال چیای جودی و چیای بخیر من چهار شربیت کیجان شبای نظام ام بيستي بس نظام كي جاتشيا بس زيادة كرمانج بخیر کرمیج اه اصلا كني لا بيستيا شنغال تدي هوا شنغال آه، نظام حسب تقول يعني تدقوهاري تبي شنگال شنغال مگوزال کاریات بکما و هم سر نزدیک جی اره و تو بس خود بيجا ميكيجان شنغال شنگال صدي صد. Ez nizanim sedî Dema sed. tu bêje bê an bê ev e û Şengal. Şengal. Ya. Tamam baş e ka bersiva te rast e. Tamam baş e bes malikarî ter kir ha. Qenciya me ji bîr nekî. Tamam baş e pîroz be te tu xêr biçî. Ka wir pirsek tenê, ka wir min jî werin. Ez ê xelatikê bidim wa. Wa yek di wir va reviya. Ka navê te bixêr. Dîlber. Çima hevalê te wilo reviyan? Hemû ji kamîrê direvin me. Çawa çêbû? Te çi dixwînî? Ez bekaloriyam. Tu bekaloriyayî. Yani refa 12. Tu jê hatî? Erê tu jê hatî ji ber tu xwe bawerî hevalê te xiya dikê ne jê hatî ne. Ka werin min jî werin vir. Tamam. Dîlber em ê pirsekê ji te bikin. Tamam. Tamam. Em binêrin yan te dizanê yan te nizanê. Tamam. Kamera tu jê hatî yan ne? Destana Derwêşê Evdî û Edûlê. Agahiyê te li ser hene? Xwedê hê min nebiriye û girs. Te hê nebire. Xeberê te jî heye yan na? Te pê bihîstiye yan na? No. Te pê nebihîstiye. Ê de ka ez ê pirsa xwe ji te re bêjim û ez ê çar bersiva bêjim te û tu şansê xwe. Tamam. Destana Derwêşê Evdî û Edûlê. Tamam çîroka wan li kîjan çiyayê çêbûye? Çiyayê Kurmênc yan jî çiyayê Şengalê an çiyayê Cûdî yan jî çiyayê Bêxêr? Kurmênc? Nizanim min çar çiya ji ser gotin yek ji va çiya ye. Kurmênc, Şengal, Cûdî û Bêxêr. Bêxêr? Ez te dipirsim. Ez ê pirs tu ji min pirs dikî. Min çar ser gotin. Yê Cûdî. Ê? Yê Cûdî. Ma yek tu wî jî bêje. Min im cewab. Erê ka gîja ji. Me got Kurmênc, Şengal, Cûdî, Bêxêr. Bila Şengal. Şengal. Bila Şengal bê. Ê? Bera ew bê. Virde virde. Menim agahî ser nebirine. Te agahî ser nebirine. Bersiva te tu bê bera Şengal bê. Te ma ya kariye terkim zêde ser te zehmet nake. Tamam baş e bersiva te rast e Şengal e. Ew ê dî şaş bû. Tamam ez ê xelatê kirdim te ji bo te herê. Û hevalê xwe pê biqeherî. Bê mam xelat stand we nestand. Tamam baş e pîroz bê te. Saet xweş. Ez ê pirsekê ji we bikim. Tamam, hûn zanim ez ê xelatekê bidim we. Tamam, ji xwe bernameyê pirsa me xelata we, em pirs kirin ê ku zanim xelatekê bidim we. Tamam. Destana Derwêş û Edûlê tişkî ser dizanî? Derwêşê Evdî. Navê hesabê te malbat. Tamam, te ê te? Xwedê pê jî nehisiya me. Te pê jî nehisiya yê çawa çewişte. Tamam, pirsa me vî rengî ye. Destana Derwêş û Edûlê li kîjan çiyayî çêbûye? E çîrokeya wê li ku derê ye? Bi çiyayekî navdar e yanî ka tu dibêje çi? Tamam ez ê ez ê ji we re çar îhtîmalata bêjim. Çiyayê Kurmênc, Çiyayê Şengalê, Çiyayê Cûdî û Çiyayê Bêxêr. Û çar çiya ji we re gotin yek ji vana ye. Tê Şengalê. Tu dibê Şengalê. Û tê? Çiyayê Bêxêr. Çiyayê Bêxêr. Wa. Çiya Bêxêr ye. Tê. Ez dibê Şengalê. Tu dibê Şengalê û tu jî dibê Bêxêr. Erê wilo xêr tê de tune ye. Te got bêxêr xêr tê de tune ye. Bersiva rast Çiyayê Şengalê ye. Ez ê xelatekê bidim te weke min soz ser dayî. Avê bidin te û me barê te giran jî kir lê ber avê. Tamam baş e spas dikin saet xweş destê xwe sax bin. Nav te bixêr? Abdurrahman. Cihê te ye? Em pirsekê ji te. Ecar e ne cihê min jî. Hê? Ecar. Em yanî tu dibî tu di vir de kar dikî. Tamam. Em min pirsekê ji te bikin. Bêre. Tu zanî bê me xelat kê bidin te. Bêre. Tu nizanî bê tê garis Ez ê garis bidim. Ha şertê me ev e. Erazî me. Tamam. Çîroka destana Derwêş û Adûlê. Li kîjan çiyayê çêbûye? Ew çîrok bi çiyayekî tê naskirin. Xuda ji strana Edûl Delal Edûl Strana hez Goda- dikim. He. Bes bi Xwedê fikirê min da. Tamam ez ê çar nava bêjim te. Tamam. Çiyayê Kurmênc, Ha. Çiyayê Şengalê, Çiyayê Cûdî û Çiyayê Bêxêr. Navbera çayê Şengalê û çayê Bêxêr de. Bes çayê Şengalê. Di navbera wî di navbera Ha. wî. Ha, Qeset bixwe. Ti kî janê bî? Qeset bixwe Zêredeştî ye tê zanîn ez kir. E, Çayê çi? çayê Şengalê. Çiyayê Şengalê. Ha. Sedî sed. Ekîd. Şala. Şertê me heye ha. Erê. Arazî me. Tamam. Em gersê xwe Çayê xistin. Şengalê. Bersiva te rast e. Em bidin te. Spas dikim. Wey saet xweş. Destê te sax be. Ez ê garis bidim ha. Wey tu sax be. Na na em nabin. Wallah em nabin. Bi Xwedê em nabin. Ê? Garisê xwe bibin û herin. Belê temaşevanên hêja li vê derê em gara xwe bi dawî dikin, xeleka xwe ber bi dawî ve dibin. Wekû me dît mijara me li ser destana Derwêşê Evdî û Edûlê bû. Mijareke gelekî hêja ye, hêja ye ku mirov li serê lêkolînên berfireh bike. Bi vê pirsa xwe em ketin nava xelkê Rimêlanê de, yên ku bersivê rast dan xelatên me girtin, em li wan pîroz dikin û yên ku bersivê şaşî dan em şansekî dî yekî meztir ji wan dixwazin ku cara bê em bên Rimêlanê û bersivên rast bidin û xelatên me werbigirin. Li vê derê jî em xeleka xwe bi dawî dikin. Heyanî xelekek din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.